Erdhej, Helîm Barîn. Du meh di ser erdhejê re derbas bûn. Her wiha du mehên min jî li Bazarcixê xelas bûn. Tofaneke pir mezin qewimî loma zû zû nayê kewandin ev birîn. Hemû sohbetên me bi hevoka nizanim ew ê çawa be diqede. Mirov di nav pêşerojeke şîlo rojên xwe derbas dikin. Jixwe behsa demên borî weke dasiyek di qirik de mabe têkirin. Apê Elî digot, Ax, ax, markazê gula vê herêmê bû. Rastî jî wiha ye. Bi min hîn jî wiha ye. Peyvên weke Bazarcix xilas, Semsûr xilas peyvên pir talûke ne. Bajar bi tenê ne bîna ne û mirin jî ji xwe tim hebû. Ji xwe şewq û pereyên Ewropa weke meqnatûsê mirovan ji vê herêmê ber bi xwe ve dikişîne. Îca di ser de jî tu bêjî bajar xilas, mirov çûyînê yekane çareserî dibîne. Mixabin, ji niha ve Bazarcix ji ber koçberiyê şibiyaye aramxaneyê. Ciwan pir kêm in. Gelek ji wan xwedî plana çûyînê ne. Dewlet jî rê dide bo biçin. Fikra dewletê wiha ye, bila biçin da ku di vê xetê de Kurd û Elewî qels bin. Rewş xeter e. Li ser çareseriyê bi apekî 80 salî re sohbet dikim dibêjim, Apo, divê em xurt bin li van axan. Apo li min vedigerine. Ji bo em xurt bin, ji me re mirovên xwenda lazim in, lê xwendayên me jî bi tenê dizanin ji welêt birevin. Xwezî Apo şaş bûya. Dîrok ji bo îro ye. 510 sal berê dîsa li vê xetê erdhejek mezin qewimiye. Nexweşî belav bûne, gelek mirov mirine, bajar kavil bûne, lê bajar xilas nebibûn. Hîn du salên wê erdhejê neqediyabû, di sala 1515 de Osmaniyên ku tu pîvanên ehlaqî ji xwe re nekirin xem, bi dolqadîrên bi erdhejê wêran bibûn re şer kirin û xaka wan dagir kirin. Di pirtûkên dîroka Tirkan de encama vî şerî li Anatolyayê avabûnê Yekîtiya Tirkan tê şîrovekirin. Werhasil, tişta tu bajaran diqedîne ne erdhej in, lê dagirkerî û mêtîngerî her hewl didin gel, çand û zimanê xwe bi giştî winda bike û ruhê bajaran jê bistîne. Bêhna van bajaran ji bişaftin û mêtîngerî çikiyaye lê li gel derbên giran heya roja me jî li ber xwe didin. Lê piştî vê erdhejê em zend û bendê xwe baş girê nedin, ev koçberî wiha dewam bike ku dagirker bo valakirina vir xebatên xwe bê sekin dewam dike, rewş ne baş e. Ji bo wiha neqewime divê ev çanda resen bi sazî û xebatan xwe ji nû ve bi vê axê ve girê bide. Bi festîval û çalakiyên hunerî bala ciwanan divê li Bazarcix Elbistanê be. Bazarcix û Elbistan ango bi giştî herêma Tolhildanê ji bo wek navê xwe tola xwe ji mêtîngeran bistîne divê bi hemû hêza xwe li xwe vegere. Ax û çand hevdu hembêz bike da ku civaka azad xwe şên bike.